Destelatlarıya, şaretleriya kemkirin tişkî nebaşe. Eviya tişkî bê qebûl kirin nîne. Di pêşiya me de jî seçim kiyeye. Yani gel gerek xwe ji bo jiyana xwe di heqê xwe de biryara xwe gerek gel bide. Ne ku Ankara bide, ne ku Cumhurbaşkanı bide. Yetkiya şaradariya bêgirtinê şaradarî tu nedibin. Yani şaradarî bi gel tê hilbijartinê çi pirsgirêkê gil hebe çi şaradarî kanû ve xizmetekê bike bi delfetî wî daha gere zêde bi. Yetkiya belediye gerek têm nebe. Gerek belediye bi serê xwe vegere. Ne bağlıye kesî be. Belediye bi serê xwe ve ji bona vî geliye, evî geliye bi serê xwe gere karê xwe bike, şixurê bike ne bağlıye partiya ve. Ku em sadece bi gotina wan binêrin li gora wî ev ê pirsgirêka derxin tabii ki ev ê etkîkî mezin bike. Ser hizmetê. Yani ev siyasi bir xebite yani tu tiştekî wî yekî xizmetekê ve xizmetekê bike. Ku eger perî saxlem mere ev ê zêde bike. O perî wî saxlem ne denî heve tevcih bikuşa şunu kar bike. Ne kadar